Di mijareke din de Desteya Rêveberiya Xwecihî û Şaredariya Gel a Kantona Reqqayê dest bi projeya qîrkirina pira kevn a li bajêr kiriye. Beriya çend rojan Desteya Rêveberiya Xwecihî û Şaredariya Gel a Reqqayê dest bi projeya sererastkirina deriyê pira kevn a li başûrê kantonê kirin. Weşeyên Şaredariya Gel a Reqqayê û yên girêdayî projeyên sererastkirina riyan Bi armanca bidawîkirina projeyê di demeke nêz de û di çarçoveya xebatên qîrkirina pira kevn de deriyê aliyê başûr a pirê rakirin. Her wiha wê kevirên kevn rakin û cihên xerabe sererast bikin. Li gorî Rêveberiya Komîteya Çavdêriyê ya Projeya Qîrkirina Pira Kevn, lêçûna projeya qîrkirina pira kevn digihije nêzî 259,000 dolarê Amerîkî. Me di 28 ê vê mehê de dest bi projeya qîrkirina pira kevn a Reqayê kiriye. Dema vê projeyê pênc meh in. Em li ser du aliyan dixebitin, aliyê başûr û bakurê pirê. Her wiha lêçûna projeyê ku dê di pênc mehan de bi dawî bibe digihêje nêzî 259,000 dolarên Amerîkî. Pira ku me dest bi qîrkirina wê kiriye demara bajarê Reqayê ye.